Îro Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî û Seroka Encumena Sûriya Demokratîk Mesedê Îlham Ehmed bi armanca nîqaşkirina rewşa xwendekarên Fakulteya Bijîşkî û zehmetiyên ku rûbirûyî wan tên, bi xwendekarên sala dawî ya beşa bijîşkî di Zanîngeha Rojava de civiyan. Di civînê de Cîgira Serokatiya Encumena Cibcîkar a Rêveberiya Xweser Emîna Osê, Hevserokê Desteya Tendirustiyê Doktor Ciwan Mistefa û hejmarek ji xwendekaran beşdar bûn. Destpêkê Îlham Ehmed derbarê rewşa siyasî ya herêmê de nirxandin kir. Di heman demê de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî destnîşan kir, destkeftiyên ku hêzên leşkerî yên li qadê bi dest xistine, tevî hemû astengî û zehmetiyan bi avakirina saziyên çand, perwerde û xizmetguzariyê ve girêdayî ye. Ebdî tekezî li ser berdewamkirina xwendekaran li zanîngeh û dibistanên rêveberiyê kir û got, Gihaştina xwendekaran salên xwe yên dawî bi serê xwe destkeftiyek e. Her wiha Mezlûm Ebdî diyar kir ku derçûna vê koma xwendekaran ji bo gelê me mizgîniyek e û di heman demê de ev yek piştrast dike ku hemû hewldanên di avakirina saziyên perwerdeyê de hatine kirin serkeftî bûn. Mezlûm Ebdî da zanîn ku ji bo bidestxistina nasnameya navdewletî ji bawernameyên zanîngeh û dibistanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê re ew di nava hewldanan de ne. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî di dawiya axaftina xwe de got, Divê rêveberiya xweser girîngiyê bide derçûyên zanîngehên herêmê. Xwendekaran di hevdîtinê de behsa astengî û zehmetiyên ku di salên xwe yên xwendinê de kişandine kirin. Her wiha ji bo pêşxistina pêvajoya perwerdeyê li zanîngehê û bilindkirina wê di rêzên zanîngehan de pêşniyarên xwe kirin. Meselenên hene ino uqûda dixwazin hinek uqûd pirsgirêka ji war çêdikin aliyê nîzamê de mesele ino nav dernakevin hinek.